Firîk çêkirî û tirşikê patatayê ew ê nûka êqnî ku nûka me çêkirî. Ê em ji we re em ê hewa din bi çi tonî me vê şîva çêkirî. Xwe yek bi yek ji me re qalê bike. Niha gêrmê firîk çawa hatî çêkirin? Gêrmê firîk berê gem firîkê xwe zati vediqetînin. Pişt re şeîrê xwe em diqewirînin goştê xwe me kelandî. Bi navê Hîlala Zêrîn di destpêkê de hatina we ji bo me kêfxweşiyeke pir mezin e, hêviyeke pir mezin e. Ji ber ku em dixwazin nameyekê bidin we ku ev ku tevgera Hîlala Zêrîn ku vê çalakiyê çêdike armancên wê ji pişt vê çalakiyê hene ku ev çand zindî bike. Dê ku bavên me ji nû ve bêjin ku ev çanda me heye, nabe ku ciwanên me bi taybet zarokên me vê tiştî ji bîr bikin ji ber ku em wek wek ciwan û bi xwe jî wek ciwan nabe em çanda xwe ji bîr bikin. Ev tiştên me yê resen in. Hemû dewlet û bi taybetî dewletê Tirk xwest ku vê çanda me qir bike. Dibînin fikr û felsefê Rêber Apo di hundirî me de jiyan dike. Me ji kaniyê fikr û felsefê Rêber Apo vexweriye. Li ser wê esasê îro em dibînin aqasa êrişinî giran bi ser civakê de tên. Lê em jî bi navê Kongra Star em vê çalakiyê Kevana Zêrîn em pîroz dikin û li hemû hevalên ku îro beşdar bûne û destekdayîn ê destekdayînê ki îro ki îro destek dane ji bo vê çalakiya bi ser kevê em hemû hevalan sipas dikin. Qemer la kişandiyo Herê digot heştirê devecê min la gosêley Herê digot tebre pêşin Eskî me ser ser qut efendî me ser ser qut efendî me Axlê me done dî me axlê me done dî me Şexsê kîbar ezîm e şexsê kîbar ezîm e. Yasino yar sîneme Yasino yar sîneme Destmala çar qeleme Destmala çar qeleme Bêrano ez kê bimrim Destî gewrê melemê Bêrano ez kê bimrim Destî gewrê melemê. Navê min Cûdî Mistefa ye. Ez endama Hîlala Zêrîn me. Ev hefteya hunerî ye. Roja yekemîn e, navçeya Ehdas. Bi giştî yanê tu bêjê ji bo îro mehrecana ku em li dar dixin, ji bo em li hember dagirkeriyê serî netewînin û çanda xwe yanê hebûna xwe diyar bikin ku çiqas hêzê xurt di me de heye, em li hember dijmin bibin bersifekê. Gelekî xort. Me got grûpên kevneşopî grûpên biçûk in, yê zarokan e, yê stranan e, yê şano ne. Me got yê xwarinê ye, yê cil û berg in. Li ser esasê ku ev çanda me ye, ev xwezaybûna me ye, mila dijmin baş zanibê ku ev çanda me nikare qir bike, ne bi siyasetê xwe, ne bi şerê xwe, nikare bi rêya çandiniyê û çand û seqafetê me qir bike. Navê min Şêrîn Omer e, ez endamekê Tevgera Hîlala Zêrîn im. Ji xwe me ev hefteyê hunerî li dar xist. Em dixwazin ku hemû pêkhate û hemû mirov banga me bibîsin, guhdar bikin ku em dixwazin çanda xwe biparêzin û çanda xwe li hemû cîhanê belav bikin. Ji xwe helbet pir kom di vê hefteyê hunerî de heye. Û em ê li navçeyan jî her navçeyekê şahiyekê li dar bixin. Ji xwe kom pir in yê strano hene, yê şano hene, yê folklorî, çandî yanê zaten bernameya me çandî jî ye, çandî ye û hunerî ye. Em her dika li gel hevdi çêdikin ji bo ku ji bo ku milet gî bangê me guhdar bike û bibîne ino jin ne tiştikî hêsan e, jin nayê şikandin. Jin her tim dixwaze ku çanda xwe biparêze û her tim bi ser bixe.